Ev tîma orkestraya bajarê Eskilstuna yê Swêdê ye. Barîn û Nervîn Îbrahîm du keçên Kurd ên behremend ên Cizîra Rojavayê Kurdistanê li nav wê orkestrayê weke jenyarên kemana yekem in. Barîna 19 salî ji Tora Medyayê ya Rûdawê re behsa hunera xwe dike. Ez hê biçûk ez dest pê kir bi kemanê bi alîkariya diya xwe û bavê xwe û ez gelekî şansê min hebû ku malbata min gelekî wilo hiz ji kemanê dikir û hiz ji muzîkê dikir ku hiştin û ez dest pê bikim. Ez heft heşt salî belişîm kemanê li Rojavayê Kurdistanê bes Piştî çend sala em tê em çûn Bakurê Kurdistanê û hinekî ji min re zor bû ku ez berdewam bikim bi mamoste re û dibistanê musîkê wilo ji ber ku gelek nebûn û em di carê ji carna ji bajarekî çûn bajarekî dî ji bo ez kemana xwe karîbim berdewam bikim. Bes û ew kemana min bû dostek ji min re li xerîbiyê û ji bo wilo min dev jê neberda ti carî. Geşta serkeftina Barîn û Nervîn hevterîpî koçberiya malbata wan bû. Ji bajarê Qamişlo dest pê kir heta Bakurê Kurdistanê û aniha li bajarê Eskilstuna yê Swêdê dijîn û serkeftineke berbiçav bi dest xistiye. Ana li Swêdê gelek derfetê meydî hene, gelek mamoste, dibistan li hemû derê hene ku min karîbû ez berdewama kemana xwe bikim û ana ez li Orkestra a Ciwana li Eskîstûna li Swêdê lê dixim ke kemana yekem. Ji xênî wê nû ji piçûçkanî ve min stranê klasîkî lê dixistin dibistanê wara. Bes min bi xwe min dest pê kir ez stranê kurdî ji bo ku ez jî karîbim rojkê xizmeta musîqa kulturê xwe musîqa kurdî bikim. Nervîna 17 salî jî xweha barîn e. Ji Rûdawê re behsa behreya xwe dike. Li bajarê Eskîsûna ez li kemanê dixim di orkestraya ciwana de kemana yekem. Em muzîka klasîk lê dixin û ez hez dikim ku ez karîbim muzîka Kurdî jî lêxim ku ez karîbim xizmeta hunera kurdî jî bikim. Diaspora ji bo behremendên weke Barîn û Nervîn alîkar bû da bibine stêrkên geş û geşbîniyê li ezmanên welatên biyanî ku êdî gelê Kurd şanaziyê bi wan bike. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.